Eşbahî merasimên ji nasût, erwahî muwessem in bi lahût. Ev ruh û cesed bi cebr û îkrah, tezwîcî bûyîn bi emrê Allah. Nasûtî eger çi reng sefal e, lahûtî pertewa cemal e. Herfa gomegotî nexşê hûr e, lê mexsed û maneya wê kûr e. Zahir te eger nûmaye suxra, batin ew e nexşê kubra. Mewcûdê de wê şehadet û xeyb, Meşhûdê de wê siyadet û eyb. Însan bi xwe hem zellam e hem nûr. Adem ji te hem qerîb e hem dûr. Hindî wekû cinsê alemî ne, ew tabi'ê new'ê ademî ne. Ev rengefelek hemî mi'ezzem, ev çendemelek Hemî mukerrem. Ev karîgeha ezîm û dewar, ev barîgeha bedî û seyyar. Ev çende zemîn Digel enasir ev renga ares digel cewahir. Ev çendehe nîmet û nefais ev rengê he me'qel û melabis. Ev çendehe mîddea û metlûb, ev rengehe mîşteha û mehbûb. Heywan û meadin û nebatat, metlûb û meqasid û mîradat. Bil cumle ji bo me re li kar in, fil cumle ji bo me berdibarin. Heqa gote xweş nîzam û rewneq tertîbî kirin ji bo me el heq. Em xafil û atil û gunehkar in. Mayne di qeydê nefsê emmar. Nînin me di qelbê fikr û zikrek. Nakin bi zimanê hemd û şukrek. Xanî goneh in bi qelbê zakir, barî bi dev wî zimanê şakir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm hemd û sena û şukranî ji bo Xaliqê Rehmanî. Temaşevanên hêja dema we bi xêr. Dîsa ji bona bernama sernamê em li hev kom bûne, em civiyane. Em dixwazin dest ger û geşta xwe bikin, bigerin li ser erda cîhan û Kurdistan, ji helbest û kilam û stran, ji dîrok û tarîx ji we re bikolin. Mêvanê min dîsa hene, mamoste Mehmet Baran, lêkolîner, rojnamevan. Seyda Mele Mehmûd lêkolîner, bernamevan. Dîsa Kikê Îsa Xwedê jê razî be dîsa mêvanê me yê dengbêj. Bernama borî ji xwe li ser Şêx Ehmedê Xanî em dîsa axivî bûn. Çar bername a yekem ji xwe me bernama xwe vekiribû. Bername piştî wê ne heta niha em ser Şêx Ehmedê Xanî li ser jiyana wî ne em axivîn ser helbestê wî ne helbesta yekemîn got serê Memûzînê de pesna xwe da em axivîn. Em ê van axiftina xwe li ser jiyana Şêx Ehmedê Xanê û li ser helbesta wî pesna xwe da sername em ê di vê bernameyê jî bidomînin înşeallah. Dîsa ji Kekê Îsa em ê strana guhdar bikin. Ez dixwazim bi mamoste Memed Baran dest pê bikim. Xisûsen di vê bernameyê de ji xwe kûrgo mero here mero yani li ser pirtûkek Şêx Ehmedê Xanê mero kare gelek bernama çêke belê ji ber ku em dixwazin kurtayî herin û di pêş jî em ê vegerin yani Şêx Ehmedê Xanê weke pirtûkê wî weke helbestê wî na bi kurtayî wexta ku mirov bê Şêx Ehmedê Xanê berhemê wî na wexta ku hûn hebkî wana vekin. Bername duyem ji xwe hebkî bi kurtayî me vekiribû ez dixwazim hebkî xusûsiyetê wana û ji me re bêjin karin ji me re bêjin kerem bikin. Şêx Ehmedê Xanê zaten mexseda xwe di heqê eserê xwe de ku dibêje divê min nexwest ku bêjin kitabê kurmanca tinin ya bi zimanê kurmancî kitabê wan tinin. Eserê wan tinin. Divê mexseda min a ewilî ku min eserê xwe bi kurmancî yazî kir ew e. Ê dinê jî zaten di mexsedî wî hebûne. Yek jê Divê aqaîda îslamê bi zimanê kurmancî û ji kurmanca re ez yazî bikim. Ê di diya jî ku zimanê kurmancî jî zimanekî edebî ye. Min xwest ku vê mexsedê nîşan bide. Vê mexsedê ez nîşan bidim. Tebî di wê zemanî de nat naskirin belkî nat qebûlkirin ema tedî di vî zemanî de em baş dizanin ku zimanekî edebî ye û edebiyatkî xweşik jî Pê eserê xwe yazî kiriye. Ev eserê xwe yanî heta mesela ê araştirmaciyê ku di zeman de li ser sekinîne divê ji bo ku miletê Tirka Qaşgarlî Mehmûd çi ve te dî di edebiyata wan de û divê ji bo Ereba Sîbeweyhî çi ve û divê ji bo Ecema jî Fîrdewsî çi ve. Ji bo kurmanca jî Şêx Ehmedê Xanê ew e. Heqîqeten wisa ne. Ciyê wî di edebiyata Kurdî de. Kurdî de û ji berî wî jî tişkî ewha nehatiye dîtinê. Yanî edebiyata Kurdî li ser Şêx Ehmedê Xanê dest pê kiriye û Şêx Ehmedê Xanê jî îcazeta xwe ji Molla Camî stendiye. Ev te dî di gramer û edebiyata Erebî de ê ku te dî îstîmal kirine dizanin dersa rêzê kitabê paşî kitaba paşî di gramerê de a camî ye. Ew wî jî îcazeta xwe ji Molla Camî stendiye. Yanî donanma wî di wê alî de jî heviye. Yanî ev eser û nivîskariya xwe bi erebî rehet dikaribû di zemanê wî zemanî de ku gelenek û ehlaq jî ew bû yanî. Ê ku edîp bû, alim bû, eserê xwe bi erebî yazî dikir. Ema wî li ser kurmancî sekinî û eserê xwe bi wî şekilî yazî kir. Xwedê jê razî be, mexseda wî yanê bi îslamê û bi zimanê kurmancî her diya bîrleştirmiş ke heta zemanê me bîne. Ev mexsedkî wî yê dijî yek jê jî ev bû, ev perçebûna kurmanca ji ortê rake, ew çax jî perçebû, perçebûnî hebûne, bitunlik, bereberlix di nav wan de tune bûye. Derdekî wî, kulekî wî jî ew bûye yanê ku bîrlixa kurmanca jî çê bike li ser navê îslamê. Ji bo vîye jî micadele daviye. Û tedî awê ku em dibêjin eserê xwe de jî li ser înanca eqaîda îslamê pir zêde sekiniye. Yani xwe jî berhemê wî balkêştiya wî ew bûye. Yani tedî aqîda îmanê ku yazî kiriye dûr de zaten belî ye ku ji bo însanê me sebiyê me nesla me ya biçûçik ber bi îslamê bi eqaîda îslamê bê girêdanê ye. Û a dinê jî tedî nûbihara piçûk a. Suzlikekî. ku bi zimanê kurmancî îlk hatiye yazîkirinê û li ser du zimana yanî zimanê erebî yanî di wê holê de yekem de tune heta wê çaxê li ser zimanê erebî û kurmancî sözlükî heta wê çaxê jî tune bûye. Mexseda wî di wê derê de dîsa gencê kurmanca yanî hînî ziman jî bike te dî û bi kurmancî sözlükekî. Calikî jî xwestiye ku zimanê Quranê bi bi gelê xwe jî bide hezkirin, bide hezkirin, bide zanîn û hedefka wî ya dijî di vê derê de mexsedke wî ya dijî muhîm heviye ku vê esera xwe yazî kiriye bi şi'r ji bo ku ezbera wî rehet be bi qafiye û bi şi'r yaz kiriye yanî sebiyê me yî sebiyê me ku bixweynin rehet karibin ezbere bikin hîn bikin wî jî bi şi'r yaz kiriye bi kafiye yaz kiriye. Vana jî mexsedê wî nîşan dide ku sebiyê me tedî me serê ewilî jî got bi cehaletê re micadele kiriye. Yanî sebiyê me cehil nemînin, wextê ku xwendin jî rehet hîn bikin. Bi wî hawayî ew senetkariya xwe, edebî kişîlixa xwe jî derxistine pêş. Yanî bi şi'r yaz kirine. Jixwe di hola edebiyata kurdî a zaroka de dîsa Nûbihara Biçûk a pirtûka yekemin e. Belê. Yanî Şêxê Xanî ew rêç. Belê, berî wî tune wê. Berî wî tune ew jî. Ev te dî Memûzîn jî yas kiriye, Memûzîn jî. Memûzîn mirov kare bêje yanî weke tê serbilindê çiyê, weke tê dawiya dawiya hunere wî seneta wî ye. Belê, yanî. Jara edebiyatê tîkî wê girîng heye a Memûzîn yanî. Yanî ji alî pirtûkê Seyda jî were ye. Belê. Ev te dî di zemanê me yê ana de jî artıq kirine fîlm jî herhalde. Ha, kirine fîlm jî rast. Yanî ew jî dîsa jî li ser eşqa hanê mecazî û li ser wî jî te dî hêdî hêdî biriye eşqa îlahî. Heqîqeten eserekî zêde mezin û xweş e jî, tarîha me jî îca min di wir de gotiye. Ew esera wî jî Yanî en eva mezin ew e. Heta mamoste di wî warî de Doktor Îzzeddîn heyî di derbarê me mûzînê de dibê her çiqas heta niha kesekî li ser Ehmedê Xanî lêkolînerek bi heqî kûr nekiriyê jî dibê lê belê Ehmedê Xanî di nava gelê Kurd di warê edebiyatê de heta niha yekî wek wî negihaştiyê. Yani edîbekî wek wî di edebiyata kurdî de xebatek were heta niha nekirî feqet dibê lêkolîn bi heqî li ser nehatiye kirin ew doktor Îzzetîn heyî. Belê. Sêda bi rastî beşa me wext pir zû diçe. Were xweş diçe. Temaşevanê me jî înşallah kêf û zewqê disênin. Belê maye deh deqê me. Ez dixwazim beytek ya du beyta tu ji me re veke û keke ez ji me re stranekê bêje beşa duyem ez ê gotinê bêtir bidim me te înşallah. Kerem bikin beytekê ma ji me re veke bi xêra xwe. Ji me bernama berî wê ji xwe me dest pê kiribû em kiya bûna hefte. Mitleq tu mufîd û mustefadî. Belê. Dibê êgo faydê didê û fayde jê tê dîtin muheqeq tu yî. Te dî fayda Bi xwe tiştekî qenc e. Bi erebî jê re dibên marûf ya jî îhsan bi zimanekî navend qencî fayda îhsan. Ê go didi tu yî û ê go fayde jî jê dît jê tê dîtin tu yî. Bi rastî jî yanî ji bil xwe da Ji bil ew rê û rêça ku ji mer daniyî, çi tiştê ku di rû re fayde bê dîtin jî muheqeq encama wê, dawînga wê zerar e. Ancax merûf faydayî, îhsan faydayî yanî qencî, başî ê ku di rêça şerîetê de, ê ku di rêça îslamê de ew fayda ew e. Dibê ê ku vê faydeyê jî didûtiyî. Û êk fayde jî jê dê tê dîtin tu yî te dî Xweda Eze we Celle jî di Qur'ana pîroz de dibêjî Allahu weliyullezîne amenû Xweda dostê însanê mu'min e, muhibê însanê mu'min e. Allahu weliyullezîne amenû yuxrîcuhum minezzulumati îlen-nûr Dixwaze mu'mina nexasim ji zulûmatê, ji tarîtiyê, ji nava tarîtiya kufr û şirkê, Derxe bi bal ronayên vê, Wellezîne keferû ewliyauhumut-tağût. û dibê dostê taxûta jî kafir in. Ew jî dixwazin mihubê xwe, dostê xwe ji nava ronayê derxin bi bal tarîtiyê ve. Ji Xweda dostê mumina yî. Çi riyê go danî yî ber wan, tiştê go emrê wan pê kirî, muheqeq mufîd, fayda jê tê dîtin. Seyda jî di vir de dibê êk faydê didê û fayde jê tê dîtin, tu yî. Dîsa dibê bêşibhe mirîd û hem mîradî. Dibê bêguman tu hem dixwazî û hem tê xwestin. Yanî tu berê ebdê xwe, tu ji ebdê xwe dixwazî berê wan bi qenciyê û menha wan ji xerabiyê dikî û tu ê tê xwestin jî. Yanî piştî ku rêça rast naskirin ebdê te jî ji te pê bi kesekî nema dixwaze. Te dî di tarîxê de gelek derbo mesele me dîtinê. Derbo meselê di jiyana gelek kesa de bi kar hatiye. Mesela Îbrahîmê Edhem piştî ku Xweda nas kir terka serayê kir. Terka serokantiya gelê xwe, qewmê xwe kir û bû abidek, bû sofiyek jiyana xwe heta wefat kir di xewilxana de, di şikefta de bi îbadet derbas kir. Yanî Xweda ê ku Xweda dixwaze, Xweda hem dixwaze û hem jî tê xwestin. Tiştê ku dixwaze marûf e û tiştê ku men'a însana dîsa jî însana dixwaze men'a wan jê dike munker e û Xweda tê xwestin jî însan gerê û rêça rast nas kir, Xweda dixwaze piştî ku wî nas kir jî dikare di tevê tiştê xwe de bibihire ji bo Rebbê xwe. Ev ya tarîxê cî bi gelek derbo mesele em hûnî şahid jê re. Xwedê ji we razî be Seyda. Heqê xwe helal kin. Keke Îsa dawiya beşê de em dixwazim ji we stranekî guhdar bikin. Belê Xwedê ji we razî be înşallah. Wek her tim em divê ka Tirkiyê xwe veke lê çi Tirkiyê Xwedê ji we razî be înşallah. Em ê yeka kin û kurt bibêjin înşallah. Di wexta herba Rûsya de gava ku eşîr ketine pêşiya Rûs em ê li ser wî hawe înşallah hekî bibêjin. Bismillah. Bê dewayê wê dewayê dewayê wê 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 dewayê dewayê hey wê ax dewayê wê hey wê ax dewayê wê hey wê ax Le piştî xaziyê rû dinyayê nebînê em lo li dinyayê. Axa sibê ez ê bi diyarê di taxê diketim berî li bêyê. Le wîro hicûm hicûma bavê Xalis kekê Mexsê yê. Le çawa îro bi zora şûra zot ye ser topê ye. Le topa orij kisendiye ji destê walayê ye. Le gelî gundî cinara wî şade bin gava ku bi mire şehîd e ku bimîne xaziye dawa Ax dewa Ax Li piştê xaziyê rû dinyayê nemînê ma li dinyayê axê xay Xay Bê dewayê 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 Ax hey hey Ax dewayê dewayê hey Axa sibê ez ê min diyarê di taxê diketim gelo îro min dar û biyê Le îro hicim hicima bavê Xalis kekê Mexsê eskerê bavê Xalis kekê Mexsê ji wê da tê bînasiyê Le wele çewa bi zora şûra jor de ser topê ye Le topa vî gawirî ûris bi zor sendiye ji destê alayê ye. Le gelî gundî cînar û mişade min gava ku bimire şehîd e. Le wele ku bimîne xazî ye dawa ey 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 Ax hey hey Ax dewayê hey hey Le piştî xaziyê rû dinyayê nemîne Ax lo li dinyayê Axê Xay Xwedê ji we razî mala we ava û kêf bikin em herne navberekê. Temaşevanên ezîz piştî navbereke kurt em ê dîsa bi we re bin.